Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Ji bernameyê civak û siyaset ya radyoyê Erya Teze ji bajarê Moskvayê ez Bêlas Turkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her heftê zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên kurd yên naskirî dibin mêvanê bernameyê civak û siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî li hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em hêvî ne ku îcar jî bernameyê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Mijara bernameyê me îro ye derbarê giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê, rewşa siyasî ya niha li Kurdistanê, derbarê helbesta dewletên herêmê û ciyanê pêvajoya serxwebûnê Başûrê Kurdistanê de. Li Radyoya Erya Teze hevpêvînek bi Serokê Rûmetê Yektiya Kurdên Sowêtê û Endamê Asambliya Gelên Kazaxistanê, Endamê Hevdemî yê Akademiya Zanyariyê ya Netewî ya Kazaxistanê yê ku wek Marşalê Petrol û Gazê û Marşalê Zanyarî tê nasîn, Akademîsyan Profesor Doktor Nadirê Kerem Nadirov re dereqa ra û nêrînên wî derbarê giştpirsiyê Herêma Kurdistanê de kir. Berî destpêka hevpêvîname ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê. Nadir Nadirov kî ye? Nadirê Kerem Nadirov di şeşê meha Çileyê sala 1932 de gundê Çîqaça Nexçîvanê ya Komara Azerbaycanê tê dinyayê. 1936 salê bavê wî Keremê Hacî Nadir diçe Remetê. Gava bavê wî vefat dike ev pênc salî ye. Tevî dayika xwe Nekes sala 1937 ji Kafkasiyê ber Kazaxistanê ve têne sirgûnkirin. Nadirê Kerem ji ber ku kurdekî sirgûnî ye di warê xwendinê de zehmetî giran dibîne. Pêşî nahêlin ji gundekî here gundekî din. Paşê destûra xwendinê didin lê tenê ji bo bajarên biçûk. 1948 salê ji Kurdên ku hatibûn sirgûnkirin ji navçeya Cembûlê ya Komara Kazaxistanê ev kesê yekemîn bû ku mekteb xilas kiribû. Ji bo destxistina xwendina bilind dixwest here Moskvayê yan jî Almatayê lê rêveberê Sovyetê îzna xwendina wî bajarê mezin de nedane. Lê di sala 1956 de piştî mirina Stalîn û hatina Xruşçov astengîn li ber xwendina wî û bi hezaran kesên wek wî radibe riya çûna Moskovê jê re vedibe. Ew Înstîtuta Pedagogî ya Kizil Orda ya Kazaxistanê temam kir. Ev wek mamosta li Kazaxistanê dixebitî. Ji sala 1959 ev serokê kafedra kîmyê ya Înstîtuta Xabarovskê bû. Pişt re serokê beşa teknolojiya dixebitandinê bû. Paşê wekî prorektorê beşa zanistî ya Înstîtuta Teknolojiya Kîmîkî ya Çîmkentê dixebite. Ji sala 1975 rêberê Înstîtuta Kîmyê û Saziyê Nanetewî ya Zanîngeha Gûriyêv bû. Nenihêrî dijwariyên jiyanê yê mezin Nadir Nadirov gihîşte hêlanê profesyonelî bilind. Akademîsyen û profesor Nadir Nadirov li seranserê ciyanê yek ji navdîtirîn zanyarê petrol kîmyayê. Doktorê zanyarî yekemîn ji Kurdên Sovyetê û ji Kurdên welêt bû akademîsyen. Di destpêka salên 1990 de Nadirê Kerem yek ji damezrênarê Akademiyê Zanîngehên Komara Başkaristanê bû. Di sala 1991 de ev akademîsyenê hurmetlî ya Akademiyê Zanîngeha Komara Bêlarûsyayê ye. Serokê Rûmet yê Yektiya Kurdên Sovyetê û endamê Asambliya Gelên Kazaxistanê ye. Ji sala 1993 ve endamê hevdemî yê Akademiya Zanyariyê ya Netewî ya Kazaxistanê ye. Profesor û pisporê Kurdê Sovyeta berê Nadir Nadirov wek Marşalê Petrol û Gazê û Marşalê Zanyariyê tê nasîn. Ev ewledê hêja yê gelê Kurd heta niha bêtirî 950 gotarên zanistî nivîsandine. Nadirê Keremê Nadir di warê petrol û gazê, enerjiya bayê, enerjiya rojê û enerjiya avê de xwediyê 250 patentên zanyariyê ye. 35 kitêbên wî hatine veşandin. Du kitêbên wî jî ser jiyana wî û jiyana Kurdên Kazaxistanê ne. Nadirov ji sala 1996 ve berpirsyartiya kovar, petrol û gazê dike ku birêvebiriya wî dest bi şanê kiriye. Akademîsyen Profesor Doktor Nadir Nadirov sedsala bîstan de cîhanê de zanyarê yekemîn hatibû hilbijartin. Ji sala 2017 serokê hurmetlî yê Kongreyê Komeleyên Kurdên Sovyeta Berê ye. Hêjayê gotinê Nadirê Kerem dostaniyeke germ digel Serokkomerê berê yê Kazaxistanê Dîn Muhemed Kunayev him jî niha Nursultan Nazarbayev re dike. Ewan her du serok jî qedir û hurmeteke mezin didan ket û zanyariya wî. Di sala 2003 de li Fransayê şêla yektiya piştgirîkirina sanayiya navneteweyî wa ji bo keda wî ya pêşdabirina sanayî bi medala ya zêrîn hatiye xelatkirin. Heman dezgehê di sala 2004 de tevî medala Napolyon nasnavî Marşalê Zanyarî jî daye Nadirov. Ji bilî van xelatan Nadirê Kerem xwedî bi dehan xelatên dewletî û navdewletî ye. Gudarên ezîz eger em hemû ked û xebatên wî xelat û. berhemên wî we re bêjin bawer bikin çend saet jî têrê nedikir. Nadirê Kerem Nadirov zevicî ye, sê kur û deh nebî wî hene. Wê demê digel malbeta xwe bajarê Almatê ya Komara Qazaxistanê de dijî. Birêz Nadirê Kerem Nadirov re stûdyoya Radyoya Teze bajarê Almatayê re em bi radyo telefonê hatin girêdan. Dema we bi xêr be mamosta Nadir ez gelek ji we razî me seba derfeta hevpêvînê ji bo bernameya civak û siyaset ya Radyo RTS. Rewşa we çawa ne hêvî dikim hûn baş in. Were zor zor spas. Ez gelekî şa me, dengê te dibîzim, gelek cara dixime bîra xwe. Radyoya Kurda Tbilîsê çawa vebû, tu yek ji rojnamevana Kurda yekemîn te ji întervîw min hilda. Gelek cara dixime bîra xwe, civînê Kurda de jî dibêjim, şabûneke mezin bû. Qîza Kurda Mîkrofona wê dest de întervîw hildide. Gelek spas. Heva şabûneke mezin e. Spas hêja. Ez pir dixime bîra xwe te naka dengê te dibîzim gelekî şam e. Gelek spas ez jî pir pir kêfxweş bûm ku min dengê we bihîst. Rewşa we çawa ne hêvî dikim hûn baş in na? Baş im, sax selamet, xwedê da me, ilm da me, Şikir qewmê me, zarê min giş sax selamet in, saxî selametî we dixwazim. Van dawiyan li gelek bajarên welatên Ewropayê Kurdistanê mamosta ji bo piştgiriya referînduma serxwebûna Kurdistanê kampanya û çalakiyan dardixin û çalakiyên Kurdên Swêda berê yên ji bo piştgiriya giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê berdewan in. Berî çend hefteya li paytextê Kirgistanê ji Bişkekê jî civîna nûnerên diyasporên Kurdan li welatên hevalbendiya dewletên serbixwe hate derbaskirinê û hûn jî beşdarî wê civînê bûn. Dîsa jî dixwazim bi te kiştî tiştekî pir nav û nîşan çêbû û cihê serbilindiyê bû, req ala dewleta Kirgistanê alaya Kurdistanê jî hate bilindkirinê. Birêz Nadir Herva cihê kêfxweşî ye ku di civînê de we hilbijartin wek Serokê Rûmet yê Kongreyê Komeleyên Kurdan. Ev we bi dil û can pîroz dikim. Rast e, Bişkekê Kurdê Sovyete dewletê Sovyete berê civiyabûn. Gişka, şabûn, bextewarî, gotin, erê referendum gerekî derbas be. Min got ev referenduma gerek zû de derbas be. Kurd teva qurnada Qurnada erdê kesî naxwazin, erdê xwe dijîn, kultura wan, dîroka wan gişk heye. Lê her her tim cînasîdî nîşan didin, tîmê ekê davêjinê de, zehmeta dinê heta naka Kurd gerekî van zilma dewletê tê ya dijîn, dewleta Tirkiyê, Îranê, Iraqê, Sîriyê bibîn. Heq wan heye dengê xwe bidin, dê em çi dixwazin. Lê min ji gişk gilê gişka bû yek, Belê. lê em guman in 25 ê Îlonê Kurdêk mafê wan heye dengê xwe bidin, yê gişkê dengê xwe bidin bê erê Kurdistana Azad, Kurdistana Serbest. Dewleta Qirgistanê dîroka Kurda, zilma tîne serê Kurda rind zane. Belê. Dema jî îzin dan em wê civînê derbas bikin, îzin dan ala Kurdistanê bilind bikin rex ala Qirgistanê. Mamosta Nadir temamiya jiyana xwe wek kar û xebateke bê hampe kiriye di warê zanistiyê civakî de. Niha jî em dimînin hûn bi kelecan çalakiyên ji bo piştgiriya referînduma serxwebûna Kurdistanê xebata xwe nahêvşînin, ra û nêrînên xwe ji bo giringiya avakirina Kurdistana serbixwe digihînin me hemiya. Helbet jî pozîtsiya we pir watedar û giring e ji bo me hemiyan. Yanî heta referînduma serxwebûna Kurdistanê 20 roj maye. Gelo hest û helwesta we ya der barê vê bûyarê de çi ye? Nek ez, ew kurdêk ez nas dikim. Ev girêdana me heye. Do ez çûme Qirgistanê, dê çûme Qirgistanê. Gelek qewmê me Belê. Qirgistanê gunda de dijîn, gunda de. Gişka destê wan de telefonên wan hene. Belê. Divê em sibê berbangê radibin, dinêrin çi tê nû Kurdistanê çê dibin. Deraq referendumê de çi gotinê teze hene. Radzên pêşî razaninê dîsa fikra me ev e, em dinihêrin çi tiştê teze Kurdistanê referendum têne çikin. Ewa armanca Kurda gişkan e. Armanca Kurda gişkan e. Em ro bi ro saet saet dijmêrin. Çi wextê ev referandum derbas be. Ne em, ez bala xizmê de Kurdê cîhanê, cîhanê gişk Kurd gişk rabûne. Temam rabûne. Dibêjin ewa bextewarîke mezin e. Ev referandum gerekî zû de derbas biye. Belê. Lê naka gerekî rind Kurd gişk destê xwe bine destê hev bêjin em yekin em şabûnê we referandumê derbas bikin. Spas. Mamosta nûnerên rêxistinên Kurd yên Rûsyayê jî tevdîrên ji bo piştgiriya referandumê pêk tînin. Van rojan çend herêmên Rûsyayê va siyasetzan û lêkolînerên Kurd û Rûs bi biryar in ku piştgiriya xwe bo giştpirsiyê ragihînin. Hefteya borî li bajarê Moskowayê konferans ji aliyê Kongreyê Navnetewî ya Komeleyên Kurd ku ji 20 rêxistinên Kurdî yên Sowêta berê hatiye sazkirin pêk hat û beşdarên konferansê dan zanîn ku di vê qonaxa dîrokî de Kurdên Sowêta berê ku 200 sal e di pênamberiyê de dijîn nikarin bê helwest bimînin. Yanî nûnerên rêxistinên herêma Saratovê, Rûsyayê, Kazaxistan, Kîrgîstan, Gurdistan her wiha rewşenbîrên ji Ewropa û ji Başûrê Kurdistanê bi riya Skypeê beşdarî kombûnê bûn. Çi gotinê we hene derbarê van çalakiyan, çalakiyên pêşgirî çiqas giring e ev yek di vê pêvajoyê de û bi nêrîna we divê Kurd çi bikin ji bo ku cihan zêdetir Kurdan nas bikin û piştevaniya wê zêdetir bibe? Kurdê cîhanê gişka zilma Jenosîdê dîtiye, zilma sirgûnkirinê dîtiye, zilmê tîne serê Kurda çi hene, çi hene dîtine. Rast e. Ew kêdê min got 80 sal em Kazaxistanê dijîn ez xwe xwe nehatime Kazaxistan. Belê. Em orta şevekê de rakirin, sirgûnkirin ango hûn ê vira bijîn. 37 salê, paşê 44 salê, 90 salê me zilma jenosîdê çavê xwe dîtiye. Issa jî Kurdê welatê dereke. Ez çûme ku nav Kurdê Kanadê, nav çûme Kurdê Almanyê, min giş dîtine. Belê. Giş dibêjin zilma dewletek em tê de dijîn tîne serê me de ewa bes e, ger em bêjin bes e, bes e. Erdê me ye, kultura me ye, dîroka me ye. Em welatê xwe de, erdê xwe de, yêra xwe de gerek em serbest bin. Birêz Mesûd Barzanî jî dibêje, Em kesî re naxwazin têkevine şêr, em dilekî azad, dilekî şa dixwazin dengê miletê xwe bînin. Miletê me çi dixwaze? Vê de çi pîsî heye? Ne şer dikin, ne daw dikin, ne kesî re dikevine şêr de. Em dixwazin dengê miletê xwe bînin. Miletê me cîhanê de giş dibe erê referandum gerekî dewleta me ji ev e. 50 milyon Kurdê me cîkî dijî erdê wî ye gerek bibe xwedanê mala xwe, xwedanê mala heta naka mala xwe de em ne xwedan. Xwe Kurdistanê de me Kurdistana Iraqê em bêjin. Kurdistana Iraqê bêjin. Ew abadî xwedan e, ew xwedan e, ew xwedan e, tu gilêm nekir ez xîmê bavêjim, te gilêm nekir ez ê bombê bavêjim. Issa jî Kurdê Îranê, issa jî Kurdê Tirkiye, issa jî Kurdê mala xwe de ne xwedanê mala xwe ne. Ewa çi zulm e? Belê Mala rast. xwe de yek bê serkariyê te bike, dixwaze te bikuje, dixwaze ji mal te derxe, dixwaze te jerdidê ke. Ewa çi zulm e? Ev zulma Kurda gişke çavê xwe dîtiye. Belê. Giş şabûneke mezin va dixwazin bigihîjin armanca xwe, bibine xwedanê mala xwe, xwedanê erdê xwe. Belê spas saeta we xweş. Mamosta dema meriv nasê xwe dide jînenîgarê we ecêb mayê dimîne çiqas zilm, dijwarî, astengî malbeta we dîtiye ji ber zordestiyên Stalîn de û hîm jî bi gelek sebebên din hêşka we jî got em haş qedera Kurdên Qazaxistanê Asya Navîn nene ev gelek dijwar bûye û gelê me yê sirgûnkirî derdê xerîbiyê û bindestî dîtiye hûn di pênc saliya xwe de bûn pênaber we li welatê xerîbî xwend û gelek serkeftinên mezin bi dest xist. Ez di vê baweriyê de me ku Kurdên wek we, Kurdên welathez, dilsoz, her wiha Kurdên ku diaspora dijîn pir xeyal dikin dewleta wan ya serxwe bê avakirin. Lê her çiqas dema referînduma serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê nêzîk dibe û hîn jî nakokiyên navxweyî nehatine çareserkirin. Yanî pirsgirêkên navbera aliyên siyasî kêm nabin mamosta, mixabin roj bi roj zêdetir dibin. Heta niha Partiya Demokrata Kurdistanê PDK, Yektiya Niştimaniya Kurdistanê YNK, Tevgera Goran li hev nekirine. Her car tiştekî dikin sebeb. Heta kengî wê ev reş bidome û bi nêrîna cenabê we nakokiyên siyasî dikarin bandorê ser biryara derbaskirina û encamê referendumê bikin? Di vê derbarê de gotinê we çi ne, hûn çi dixwazin bêjin ji serokên partiyên Kurdan yên Kurdistanê re? Şam e. Wekî min serokê Partiyê Kurda giş dîtine. Wexta dive mesele çêbûna welatê te, dewleta te. Belê. Tu gerekî prensipê partiya xwe, prensipê relîgya xwe, prensipê dîsa nam çi bêlî. Tu Kurd î, Kurd î. Relîgê, prensipê partiyê mavêje ortê de. Mesela vekirî ez venaşirî sê kurê me ne, sê kurê me ne. Belê. Riya Xrîstiyan diçe. Yek riya Musliman ye diçe, yek ateîst e. Herek rêkê de diçe, riya relîgî. Ew ne kurê min in, ne kurd in, kurê min in. Ez kurtê xwe derdixim. Lema jî prensipê te ez dixwazim bêjim. Relîgiya prensipê partiya te çi ne? Milet ew ê fehm nake. Kurdî were, were sawa welatê xwe, sawa miletê xwe, sawa kurdê xwe, kurdê xwe dengê xwe bide. Mesela vê de ye. Ew ê goran ha dibêje, ha dibêje ez fehm nakim. Nek ez, kurdê dinyayê fehm nakim. Goran çi dixwaze? Got parlament. Nikarin parlamentê bine xebatê. Na, gerekî Berzanî prezidentî derkeve. Heşê te dixebite, di referendum çi gerek serok hebe, derbas ke. Çi? Na gerekî hawe, gerekî hawe. Gişk dibînin wekî naxwazin. Wekî naxwazin tu ne Kurdî. Kî? Çima navê Kurdiyê didî ser partiya? Gişk fehm dikin firotine şehîda xwe, firotine Îranê. Me me meselekê hildin, meselekê hildin. Belê. Îran, Îraq, Turkiye, Sîriya di hev re dijmintayê dikin. Dijminê hev in. Belê rast e. Sala qurna da. Lê weta problema Kurdan derdikeve, dibine birê hev. Dijminê me de Kurdan tî. Harika em gişt na rênina Kurdan. Heta xweşê ha Goran tev Îranê bîye. Belê. Erê Îranê Îranê ve dijî, prensîp Îranê ve dijî. Ev ê Kurdê nexwandiye gunda dijîn fehm bikin. Neyê ser rê. 25 Îlonê dengê xwe nedin miqabilî vê referendumê derkevin. Dîrok Kurd tu wexta tu wexta nabexşînin. Ew ê dîrokê de bimînin çak dijminê Kurdan. Lê ez bala xwe dimê de vê hinek fehm dikin. Yek du meha berî vî çaxê digotin na, naka ne lazim e. Naka hêdî hêdî têne ser riya referendumê. Lema jî kî hatiye ewa Kurd e. Kî nehatiye dijminê Kurd e. Bi nêrîna we pozîsya dewletên mezin wek Amerîka û Rûsyayê li ser giştpirsiya Kurdistana Iraqê ji bo serxwebûnê bi rastî çi ye gelo? Yanî ewan dewletan vekirî pişta referendumê nagirin. Lê pişt perde bi texmîna min ewana gelek jî dijî nînin ne? Dijî referendumê nîn ne Amerîka ne Rûsya. Rûsya Pûtîn vekirî got, got Kurd mêrxas in. Em dixwazin Kurdan re dostiyê çêkin naka jî paşê jî heta hetê. Lê prensîpa dinya heye, dewlet gerekî perçe nebe, Îraq perçe nebe. Belê. Lê wî çax jî dibêje em referendumê çi gotiye em ser wî gilîn. Amerîka jî sta dibêje a dê perçe gerekî perçe nebe. Lê referendum çi gotiye ew e. Lê ew hene dewlet hene Îsraîl divê referendum em ê em ê qebûl kin. Ya derbazî em ê dewleta Kurda qebûl kin. Fikre we kîjan dewlet wê pişta Kurdistanê bigire piştî referendumê? Sed selefî, sed selefî. Çavê min digihîje ez îna dikim. Belê. Referendum rind derbas be. Belê. Wekî Kurd, miletêk ne Kurd tenê, Kurdistanê dijî miletê din, Turkmen, Xrîstiyan, ewana gişk. Berzanî, Mesûd Berzanî naka rind dibêje. Ewa ne dewleta tenê Kurdan e. Belê. Dewleta hemû miletê Kurdistanê dijî. Vê dewletê de miletê dinê gişkê bextewar, dilekî şa bijî. Meslen bêjin, Xrîstiyana jiyînê nanê de, Îraqê, Îranê, ewan weka direvin têne Kurdistanê de. Îçavê wan digihêje Kurdistanê yê bextewar bijî. Dema ji Mesûd Berzanî dibêje milet gişk ne tenê Kurd yê bextewar bijî. Em garantiyê didin. Lema jî ez dixwazim gava gişk dengê xwe vê yekê fehm bikin. Dengê xwe bidin, referendum rind derbas be. Orta du heftê pêşîn de 90 selef dewletê yê destperavbêj Kurdistana serbest qebûl bikin. Du meh sê mehê şûnda 95 fed dewletê bidin. Yek du du bimînê du salî şûnda ew jî bidin. Spas. Orta salekê de sal nîvekê de dewletê gişkê qebûl. Naka 199 dewlet hene. Kurdistanê bi ya du sedî. Spas. Ê gişkê qebûl ke ez wê yekê sed selefî çavê min digihîje de î îno dikim. Hêvî dikim, hêvî dikim mamosta. Hêvî dikim. Mamosta hikûmeta Qazaxistanê çawa li pirsa serxwebûna Başûrê Kurdistanê dinêre û bêguman heya we jê heye ji ber ku cenabê we û serokê Qazaxistanê hûn dostê baş in, pêwendiyê we pir sal e û xweş in. Hinek nêrînê wan xeberdar hebe navbera we de ger hûn dikarin kerem kin bêjin. Prezidentê me Nursultan Nazarbayev ez rind nas dikim. Mirovekî gelekî aqil, gelekî pêşdaçûyî û gelekî di ya demokrasiyê de. Tê bîra tu çi derê pîsî çêdibe dixwaze bi demokrasî. Belê. Dixwaz gelek cara dixwaz orta ki Ukraynê Rûsyê çêke. Naka diçe Amerîkayê. Dixwaze do got, do gotineke xwe de got ew problemê ez em Trumpê em ê henene bikin. Yek jî orta û Rûsyê Amerîkayê dixwazin çêve dostiye hev re bikin. Lema jî ez prensipê prezidentê me Nursultan Nazarbayev zanim demokratiyê dixwaze. Wekî cemaeta Kurdistanê dengê xwe bide em dixwazin serbest Belê. ew ê qebûl bikin. Birêz Nadir, berî çendekî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand ku di vê demê de li gel çend şandên welatên cîhanê û welatên cînar civiya û ti nûnerekî van cidîya xwe bo daxwaza Kurd diyarkirina çarenivîsê de nîşan neda, yanî çawa we jî got ku kes dijberî dernakeve. Tenê dibê gotinê van jî ser demê ye, yanî niha ne dema referendûmê ye û di vê rewşê de, di vê rewşa krîz de ya ku navçeyê de ye bandorekê li ser şerê li dijî DAIŞ'ê dikare bike ev referendûm. Lê di rastiyê de tu bandor li ser şerê DAIŞ'ê nabe, Mesûd Barzanî got. Ewî her wiha da xuyakirin ku giştpirsî bikaranîna mafê gelê Kurdistanê ye, yanî eger mirov zimanê dîplomasî şirove bike, Dewletên cîhanî ne dijî referendûmê ye. Nêrînên wa çawa in di vê derbarê? Yek rastiyê dixwaze, Belê. demokratiyê dixwaze, dibêjin de facto avtonomiya Kurda dewleta serbest, parlamento heye, prezident heye, premînîstr gişk heye. Belê. Gişk heye. Tenê cîhanê de nehatiye qebûlkirin. Ewa yek. Ya di dewek dibêjin em ekê dijî terorîzmê Îsal Malikî yek dijî Kurdistana Azad yek ew e. Ne ew Îraq tep kir. Ew heta Premier Mînîstr bû, terorîzm gişt xwe tijî Îraqê bûn. Îraq hildan destê xwe. Tî ku bûyî? Xênî, xênî Kurdistanê. Pêşmerge Kurdistanê Mesûd Barzanî nehişt terorîstek têkeve erdê wan de, qulê wan de. Vêva dana kifşê de Xurt in. Malîkî nikaribû erdê xweyî ke Sîrya Esed nikaribû lê Kurda erdê xweyî ke naka terîtorya Kurda de yek terorîstek tune ne. Ez xwe kulub xanima xwe ve Helîma Emo ve birazê xwe em 2006 ê salê çûne Kurdistana Îraqê. Hineka me re digot wira bomba davêjin, teqînin lê min çû çavê xwe dît. Terîtorya Kurdistanê de aşîtî, biratî her kesek karê xwe dike nizanim terorîzm çi ye. Belê. Hewa xwe dide kifşê de Kurd miletekî qoçax e, mêrxas e. Barzanî çend gilî xwe de dibêje min çavê xwe jî dîtiye. Haqa xûna pêşberge, haqa pêşberge canê xwe ruhê xwe dane. Ez çûme Kurdistanê min çavê xwe dît. Mesûd Barzanî malbetê wan re gişka re xanî, malbet çêkirine. Canê xwe çimkî xûna xwe dane. Belê. Xûna xwe seba çi dane? Seba azabûna milet, serxwebûna miletê xwe, kurdê xwe. Yekî do ekê Ewropê gotiye, Paşam hat, ez ê xûna xwe ve binivîsim, referendum bira bibe. Înaka gelek lazim in. Gelek dixwe dewleta dewletê cihê de dijîn lazim e kî herin dengê xwe bidin. Lazim e tivingê hêlin herin. Bes e gelek sala gelek qurna zulm nîşanî Gelê me dan bes e da bes e. Mamosta deverên dervayî Herêma Kurdistanê hûn dizanin dîsa pirsgirêk hene. Parêzgeha Kerkûkê hefteya borî bi fermî biryarê da beşdarî di referîndûma serxwebûna Kurdistanê de wê bikin û Serekwezîrê Iraqê jî got ku ev dijî pêkanîna referîndûmê ye li Kerkûkê. Serok Barzanî derbarê vê mijarê de got ku nasnamaya Kerkûkê Kurdistanî ye û hemû deverên Kurdistanê wê referendûm dema xwe de bê kirin û dewleteke Kurdistanê federalî çêdibe. Fikra we çi ye di wê derbarê de? Deverên dervayî Herêma Kurdistanê referendûm vê çawa bê encamdan û pirsgirêk çi ne? Em vê şansê berdin, gel em ê gele zilma bibînin. Çima? Yê Kurd kompakt de dijîn, dewlet giş Kurda derdixin, Belê. Tirk tên Tirka dixinê, Ereb Ereba dixinê, ew Fars Farsa dixinê. Kurdistanê tune be. Dixwazin valî ve, binî ve miletê Kurd bela kin, jê derxin. Miletê nêzê Kurdan Kurdistan tune. Kirkûkê bêjin. Kirkûkê ez zanim dihate hesab çax dilê Kurdistan. 1913 salê ez zanim. 95 selef gelê Kirkûkê Kurd bû. Wê şûnda pêda pêda Kurd derxistin. Hewa. Sirgûnî kirin, represa kirin, Kurd derxistin Ereb anî kirine Kirkûkê, Tirkmen anî kirinê de çawa hesabê Kurda Kirkûkê de kêm be. Dihilin bêjin ewa ne erdê Kurd e, Kurd têya tune. Issa jî digotin wata 2003 salê Bush got ewa erdê Kurda ye. Serokê Iraqê digotin Kurd tê de kêm in, Kurd 50 selefî kêmtir e, kura bû erdê Kurda. Lê ev mesele nehate çareserkirin. Dema ji konstîtûsya Iraqê naka qebûl kirin, mala ser çilî de konstîtûsya hatiye gotinê jêk Kurd lê dijîn em referendum derbas Kurdistan e yan ne Kurdistan. Belê. Ew statûya heta naka nayê nayê hêdî de. Erzanî wir ji gilîkî xwe da dûz got got 55 madê konstîtûsyê nehatine hêdî de nehatine qebûlkirinê. Wê va zulmê nîşanî me didin, neheqiyê nîşanî me didin, neheqiyê me dikin. Şengal em bêjin. Kurdê Êzîdî ne, no mêca got ku ew Kurdê here xas Kurdê Êzîdî ne. Dînekî din e. Gelek cihê sehena Kurd tê de dijîn. Kurd pêda pêda derxistine. Lê Kirkûkê naka miletê herî zêde Kurd in. Ez rind nas dikim Necmedîn Kerîm ha xort e, qirar qebûl kirin beyraqa Kurdistanê ew xwe hemwelatî ya Amerîkê. Gelek sala Washingtonê dixwand, xewitî, doxtir e, gelek cara dîtiye, dostiya me heye. Dilê wî Kirkûkê şewitî hat, hat bû serokê Kirkûkê. Şixulê Kurda rind pêş de dibe. Beyraqa Kurdistanê ewî bilind kir. Belê. Amerîkayê got, Iraqê got, Îranê got, gilê kes nekir. Got ewa Kurdistan e, Kurd tabû çû. Wir jî referendum derbas kir. Cemaeta payê pirî serokê serokê Kirkûkê. Belê. Deng dan em ê tev referendum. Serok Barzanî got Kerkûk cihê Kurdan e. Belê. Wana xwe qirar qebûl kiriye em Kurd in, cihê miletê pir xwe Kurd e. Şengalê dîsa sa. Vê hazirbûna referendumê dibînin. Lê Kurd divê na em nahêlin. Îran divê ewan nedûz em nahêlin. Hûn kî ne? Milet, cemaet, gel dengê xwe dide, çareser dike. Riya demokrasiyê wa. Gelê Kirkûkê, Şengalê dengê xwe dan em ê tev referendum. A vê derê de jî dixwazin zilma xwe, kulma xwe nîşanî Kurda bidin. Dijminê Kurda ewana nagihêjine armanca xwe. Dîsa dide kifşê de Kurd bibine yek. Belê. Da naka vê referendumê derbas nekin, Şengalê, Kirkûkê derbas nekin. Ew ê dîsa bin destê dijmina de bibînin yê tepik. Her roj tepaxna çavan de bibînin. Mamosta Eyoneke Kurdî yekem hûn bûn ku li Moskvayê xwendina wisa bilind bike. Di sala 1956 an de cenabê we têza xwe ya profesorî di 35 salê xwe de li Moskvayê stand. Di vê demê de çawa ez pê dizanim li Moskvayê hevnasiya we bi Mele Mistefa Barzanî re çêbû. Bi kerema xwe hinek qala vê pêwendiyê me re bikin. Wata ku me înstîtûtê dixwend digot miletê te kî ye Kurd. Kurda kesî nas nedikir. Belê. Maske ez hatim ketime xwendina doktoriyê, şabûna min zam çi kure. Kurd, Moskva, aspirantura, doktorantura ewa dereceke mezin e. Çimkî min zanibû Azerbaycanê tapa Kurda danê digot Kurd xwendin te Ermenistanê heftî baş bû, Tiblîsê jî tewpa bû. Belê. Civata ez xwe min ev yekana min zanibûn ez xwe bextewarî şabûna dida min got Xwedê gelo Kurd Moskva hene tune. Belê. Ez geriyam geriyam Kolo Şeroyev dît. Kurdê Tbilîsê. Belê. Erê mawa dît. Ey min got dîsa xeynî te Kurd hene got yek dîsa heye Mala Mistefa Berzanî lê ne Kurdê Sovyet e Kurdê Iraqê. Me jî şaxa xweşî navdengê Mela Mistefa Berzanî nizanbû. Telefona wî da min da pê 1957 salê ez çûma mala wê naka naka textê bîranînê dayîne. Min dîroka xwe re got zilma ku Tirkiye ayne serê bav kalê me em çak revîne ji Tirkiye revîne hatine Sovyetê Sovyetê em sirgûn kirine. Got em got Kurd her derê zilmê dibîn. Her derê lê em derekî nehêlin heta xweş vê zilmê bibînin. Ha 1957 salê. 1958 salê ez hatime Tbilîsê, Tbilîsê çûme Êrîvanê. Belê. Êrîvanê min re gotin Mela Mistefa Berzanî hatiye vê derê rewşenbîrê Kurda giş dîtine derbas bûye çûye Iraqê. Du mehê şûnda şer dest pê. Şerê Kurda Kurda û ê dewleta Iraqê. Belê. Navê Kurda derket. Gelek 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 Kurda Qazaxistanê ez zanîm kê başqa jî navê zarê kirine Berzanî. Gazeta Pravda her tim dinivîsî. Mamosta kengî dema we nasiya xwe da Mela Mistefa Barzanî hûn çend salî bûn? 25 salî bûm. Awa wî çaxî wekî du Kurdê zanistan rastî hev dihatin. Awa şabûneke mezin bû. Belê. Heta hevkî ji Berzanî dûr kam heste. Ew gelekî şa bû, ez gelekî şa bûm. Saleke şûnda 58 serê derawa tiştekî dinê ye. Min bihîst wekî qanatê Kurdoş Leningradê hatiye Moskvê. Min çû hotelê de dît. Hotelê de dît, dîrokan pirs kir, min jê re got. Em ça sirgûn kirine, ça gû ez hatime vira dixwînim. Metel ma. Kurd, sirgûnî, ji Tirkiyê sirgûniya wir, sirgûniya wir, sirgûniya wir, hatiye deketiye Moskvê. Tu şabûna nizam çi bikem de çi xelatê bide min de. Min got na ez gelekî gelekî te razî me tu xelat melat ne lazim e. Belê. Ez te nas dikim. Ez zanim tu navê zimanê Kurda bilind dikî. Belê. Kurdekî welatparêz, xîret, namûsî. Fatma te bibînim. Dîtin ev amira xelata here mezin ev e. Ji ber ku keda we pir mezin e, niha jî ez dikarim bêjim mamosta û cî rêzgirtinê ye. Ew niha hûn min re giliya dikin û ez gelek kelogirî dibim. 25 salê xwe de we Mela Mistefa nas kir, Qanatê Kurdan nas kir, cîhan îro we nas dike, ev we serbilind in. Kurdê Qazaxistanê yê ku sirgûniyê de gihîşte wa derecê bilind, ev a nonsens e, tiştekî pir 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 giring e. Mamosta di sala 1989 de perkefta darxistina Kongreyê Duyemîn ya Partiya Demokrata Kurdistanê we peyameke pîrozbayî ji Serokê Partiya Mesûd Barzanî re şandibû û em dizanin ku pişt re Barzanî jî bersîva we dabû. Pêwendiyên we Mesûd Barzanî re çawa bûn? Kerem kin. Min re caw da rûpelekî bi destê xwe. Ê nivîse geleke şam e wekî ku em mubarek kirin kongreya me. Xwedê îznî bide em ê bigihîjine armanca xwe. Ji par çawa çima ev kaxiza kete bîra min. 2008 salê. Ez çûme Erbîlê festîvala Cegerxûn. Em re xev rûştibû. Ez Mesûd Berzanî festîvalê de em re xev rûşt. Dîsa me kêf halê hev pirsî armanca Kurdan çiyê çi wext dibê sîrî. Min got bes e referendumê derbas. Belê. Got 6 sal derbas. 6 sal. 6 sal derbas. Heta 6 em dibêjin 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 hereket bikin. Belê. Referendum derbas. Me helbet gotina me wa nîne. Lê gotina min ji tev gotina bû. Na çawa gotina we ne gotinên we jî giring in we hêşka baş got roja we bavê wî nas kir nemir Mela Mistefa Barzanî hîngê ve armanca serxwebûna Kurdistanê rojanê de bûye yanî aktual bûye û îcar şikir 2017 25 Îlonê gelê Kurdistanê vê serxwebûna xwe re bêje erê. 1989 salê Parîsê bû konferenseke Kurda dereqa zimanê Kurda, kultura Kurda ji welata gişka hatibûn Mam Celal Talebanî jî hatibû. Me wira hev nasî da, me wira jî xeber da. Min got Kurdistana azayê çar, we yê bibe, yê bibe, yê bibe. Ewa 1900 ew ji 89 salê. Mamosta dijminê gelê Kurd van dawiyan hev didin ku dijîtiya referenduma Başûrê Kurdistanê bikin. We jî got wekî rayederên Iraqî, Tirkî û Îranî ev jî serxwebûna Kurdistanê ne dilrehet in, hemû tiştê dikin ku ev referendum çênebe. Bi nêrîna we mamosta ewan dewletan vê çawa bêne razîkirin? Razîkirin nabe. Ewana dibînin. Stana Iraqê bê çêkirinê, Kurdê Îranê jî bêje mafê dixwazin, Kurdê Tirkiyê jî bêjin, Kurdê Sûriyê dixwazin û cihê dibin. Lê dewleta wana perçe perçe dibe. Lema jî naxwazin. Lê birêz Mesûd Barzanî em kesî re şêr naxwazin. Mintayê naxwazin. Tenê edaletê dixwazin. Kurd dewleta me yê çêve kesî re naxwazin têkene. Wata neketine şêr de. Ew Kurdê wira jî, ê wira jî, ê wira jî bêjin em jî dixwazin. Ê sed selefî çavê min digihêje Kurdistana mezinê bê çêk. Bê bê çêkirinê. Spas. Ew armanca Kurda gişkan e. Ez wata Kurdê me hîmê zimanê Kurdî, kultura Kurdî, dîroka Kurdî çêkirine Êrêvanê dijîn. Belê. Ez dihatime Êrêvanê. Casimê Celîl, Belê. Emînê Evdal, Arif Şemo, gişk Haciyê Cindî. Ewa gişk min dîtine. Nado Mexmûdo. Gişka kira axîn digo ax Kurdistana azad. Çav Kurd dibêjin kira axîn bendê pişta wan diqetî. Ew armanca gişkan e. Belê, reme ruhê wan be ew xewata xwe, keda xwe, xizmeta xwe wana hemû pêşkêşî ji bo azadbûna pêşdaçûna Kurdistaneke serxwe dikir. Boy navê wan, boy armanca wan. Em gerekî karê bikin armanca wan bîne serî de. Mamosta ez dixwazim bîr bînim 29 Nîsanê sala 2013 paytexta Rûsya Moskwa siyamîn konferansa Kurd ya navnetewî bi navê çareserkirina pirsgirêka Kurd da rola Rojhilata Dawîn ya Demokratîk. Konferansê da gelek zanyar amade bûn û yek ji wan jî hûn bûn. Cenabê we derbarê pêvajoya ku li Kurdistan û Rojhilata Navîn de tê pêşxistin nêrînên xwe rojnamevanan re parve kiribû û gotibû, Ger Ocalan terorîst ba nediket lîsteya kovara Timeê, lîsteya sed kesên herî bandor ya cîhanê ya sala 2013. We di xaftinê xwe de got hûn di sala 1991 de ser daxwaza Sekreterê Partiya Komûnîst ya Kurd Remo Şêxo çûn Şamê. Hûn çûne cem Serok Abdullah Ocalan. We kengê û ji bo çi hûn çûbûn cem wî û di van hevdîtinan de tiştê ku herî di bala we de maye çi ye gelo û bi fikra ve eger Serok Abdullah Ocalan hepsê de nîbûya azad bûya wê piştgiriyê bida serxwebûna Herêma Kurdistanê? 1989 salê min got em hatine konferensa Parîsê ya Kurda. Wî zemanî Sovyetê herî welatê kapîtalîzmê gelekî problem bû, çetin bû. Gelekî gelekî çetin bû. Lê dahatnama padşehê Fransê ve Mitterrand ve min xanima Halime Emo re me me re rind zû vîza çêkirin em hatin. Mura hêcam Mam Celal Talebanî dît. Dû vê yekê re hêwata kedê ji Moskvayê biçûma wê civînê, hay qanûnê Sovyetê bîra te de hene. Gerekî tika partî cihekê hev dîtin bikin te pirs kana deng bidana te de, teme bidana te de. Tikayê Partiya Sovyetê min re gotin. Gog rind guhê xwe bide ser de, hatinê me re qise ke, çi gotin, çi negotin. Ez hatime wira, Mam Celal Talebanî gote min re got ez kaxizekî Ryabov heye. Ryabov tika Partiya Sovyetê de serkariya dewletê Rojhilatê dike. Ez namekê binîsim tu biherî bidî de, min got ez bimê de. Ew nama Mam Celal manî da Ryabov. Belê. Ryabov got, Wo welatê kapîtalîzmê alîkariyê dine Kurdan. Gerek em paşta nemînin, em jî tiştekî derbas kin. Min got helbet, wekî em derbas kin yê navê dewleta me re baş. Vê gotinê ve wekî tê bîra te 1990 salê, tu saleke şûnda. Belê. Nodê salê me Moskowê konferensa Kurdê Sovyetê derbas kir. Ez serokê komîteta organîzatê dibûm. Ez Kurd kişk hatim tê bîra me Aktewî zala Partiya Komûnîstê Belê. Sovyetê yêrek rûştandê tune û sekinî bû. Ji hemû komarê Sovyeta berê hatibû belê rast e. Ha îzin dane me. Îzin dane me ji welatê direke gazî. Me gele me re gazî kirine. Ji Partiya Komûnîstê de jî Îrakê hatibû, Îranê hatibû. Ew kê van lê hatibû dizanibî gelek Kurd hatibû. Ha bû civîneke pir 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 navdeng î xweşa Sovyetê jî hat. Em em ji Fransê namînin. Me jî derbas kir. Em jî dine kifşê Kurdê me hene, em alîkariyê didin, em qedrê wan digirin, qîmetê wan digirin. 91 salê dawetnama Ramo Şêxo, sekreterê Partiya Komûnîsta Sûriyê. Belê. Ewî dawetnama me re şand, Belê. got were mêvanî. Ew pîşe hatibû mêvanî çûbû, hatibû Almatê çûbû. Ewî dawetnama wî ve ez xanima xwe Helîme Emûm hatine mala wî ya. Hema di aeroportê Ramo Şêxo kurê xwe ve î Kurdekî ez nas dikim Helebê dijî. Min hatibû Almatê min ew jî hatiye wira. Min got tu hatî wira çûga ji ber te hatime. Got lê tê çi wextî bê Helebê min got ez nizanim. Nû zor da min got na gerek tu heste bê Helebê. Belê. Min got baş sê roj şûnde. Baş. Sê roj derbas bûnê wextê me em nikarin hev biçûna. Tê lê dixel çima nayê çima nayê çima nayê. Em hatin. Pênc roj şûnde em hatin. Belê. Hên fehm kir. Serok Abdullah Ocalan bihîstiye wekî ez têm Şamê mala Ramo Şêxo. Belê. Lê ew mala dawetname gazî min dikir elê bû. Abdullah Ocalan dostiyê dike diçe wira tê. Ji wî re gotiye de were gazî mala xwe mêvanî ke ez ê jî bê. Roja ku em hatine mala wî ya mêvanî êwarê me nêrî Serok Abdullah Ocalan hat. Heta şev dereng xeber da. Armanca wî Kurdistana Aza. Digot pênc salî şûnda Kurdistana Azayê bê çêkirin. Ev pirsa min dayê de. Min got lê tu Mam Celal Talebanî, Kak Mesûd Berzanî çima nabine yek? Ev pirsa min dayê. Got ez jî dixwazim bibine yek. Lê ewana dibêjin em dixwazin riya siyasetê ve, riya polîtîkê ve Kurdistanê çêkin. Tu dixwazî riya şêr ve çêkî. Divê ez min wan re gotiye baş hûn riya siyasetê pêş de bibin, polîtîkê pêş de bibin. Ez pij we. Kulmê we tivingê we bisekin. Dewa dijmin bizanbe xênî siyaseta we, xênî diyaloga we eskerê we jî heye. Dêm ha gotiye. Min got wele ew tiştekî baş e. Ez 93 salê dîsa hatime Şamê. Dawetname Serok Ocalan bû. Ez hatime Ewropê hevala hevalê Hemze gotin bû gerek ter ba serok, serok teweqet kir terî. Ez hatim dû min re û jê 92 salê Mam Celal Talebanî hatiye Şamê çûye ew serok Abdullah Ocalan ketine şikil. Kemal Burkay hatiye. Ewana giş çavê xwe dîtine. 91 salê Ocalan min re got, got ez zanim tu ji vira diçî Bonnê. Siyêzda Kurdayê dudayê bibe ya yekemîn Parîsê bû ya dudayê got Bonnê bibe. Got ev konferensiyona tiştekî nane Kurdan. Dibêjin erê Kurd belengaz in, Kurd gerekî halê wan binêrin, gerekî zimanê wan pêş de bibin, kultura wan pêş de bibin, hev bela dibin diçin. Serok Abdullah Ocalan gote min de got bira konferensa tê ya sisiya Kurdistanê çêkir. Kurdistanê çêk bibînin Kurd çi alî de ne. Bû çaxê yê curekî dinê xeber din, rêçûneke dinê bi alîkarî Kurda bikin. Muga ez wira civînê de bêjim, got bê ez hatime Bonnê, Bonnê konferensa orta welatiyê derex Kurda de ya dudemî. Konferensa xelas dibe. Got dixwazin du deqeyê şûn de qerar qebûl bikin. Min destê bilind kir min got dixwazim xeber. Ez derketim, ez çi heye min got. Min ev konferensa me par Parîsê derbas kir ka çi da Kurd. Ew ê nokan derbas kirin çi dide Kurda. Min got me 10 roja berî vî çaxê min Serok Ocalan dîtiye Şamê. Ha dibêje gişk me etel ma. Belê. Û çaxê gişka gişka PKK terorîst hesab dikir. Gişk me etel ma. Me etel ma yekî pirtînî yekî nehat. Yekî nego em qerêr qebûl kilêm got. Civîn xelas bû. Civîn xelas bû ewanek rexm rûştibûn Kurdê Sûriyê ne lê noka Almanya dijî. Destêm givişîn got mamoste te rind got. Civîn xelas bûye Kemal Burkay wira gelek Kurdên navbilind. Kemal Burkay pişta xwe me dikir. Em dostê hev bûn heta wî çaxê. Min got kak Kemal çima pişta xwe me dikir? Berê xwe me dikir. Tu 40 sal e çûyî Swêdê rûştî riya sosyalîzmê û Kurdistanê çêdikî. Ka ka Kurdistana te riya sosyalîzmê çêkir kanî kanî çima pişta xwe me dikir? Mamosta, evê demê te sa difikirî, niha tu çawa difikirî? Pozîsya PKK, tevgera PKK, îdeolojiya wan rast e, gelo ser riya rast diçe? Ez sed selefî çavê min digêjê de. Abdullah Ocalan ne hersê de bî, azadî bîye de yê pişta referendumê bigirt. Çimkî min çend cara dîtiye. Prensîpa wî, xwestina wî gişkî ez dixwazim. Weta 1900 bêjim te re got 91 salê ew xwe min re got. Got ez dibêjim Mesûd Barzanî, Celal Talebanî weten bibine yek, Kurdistana azad çêk. Mamosta Nadir, cenabê we wan pirsgirêka navbera van her du partiyan çawa dinirxîne û pir balkêş e, Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di bersîva pirsekê rojnamayê de gotibû wekî wan ji wî pirs kiribûn ma hûn PKK bi terorîst bi nav dikin gelo? Ewî got navbera me û PKK de nakokî heye lê em wan wek terorîst bi nav nakin û bersîveke pir hêja bû bi nêrîna min. Vê derê de neheqiyê Îran, Turkiya leyska derbas Kurda miqabilî hev derdixin. Dîrokî têxe pêşiya xwe de Kurd dihat bûne yek. Belê. Dijmina orta wan de berî hev didan hev dixistin. Belê. Nava Kurdistanê temam çê nebe. Dema jî PKK her derê dibêje em ne terorîst em miletê xwe gelê xwe xweyî dikin. Leystik diçe. Du cara Osman Ocalan dît. Erbîlê. Rastî hev hatin îlestina me hev dît. Gelekî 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 xeberdanê maqûl e, aqilbend. Her ew xweşam tê çend cara gotiye referendum gerekî bibe. Gerekî em derbas bikin. Min got çima çûyî? Got çimkî Cemal Bayix koçekê da jû. Murad Karalayn koçekê da jû. Belê. Devkî tiştekî dibêjin. Karê we tiştekî dikin. Ya Ocalan de naçin. Lema jî hêrsa me hatiye ez mihîşte çûme. Gor jê mesela Doran Kalkan gotû em naxwazin vir de wê de Kurd giş rabû. Tu kî? Tu ne Kurdî, tu Tirkî. Van rojan tiştên ecêb dibînim mamosta. Hine rêveberê PKK'ê dijî referendumê ne. Dibêjin ku referendum dijî PKK'ê, dijî propaganda PKK'ê ye. Rêveberê din ê dibêjin em ne dijî referendumê ne. A ez dika sergulî gotinê we jî we re razî me. Rast e. Osman Ocalan birê Abdullah Ocalan jî rast gotiye mêrikî ji Bakurê Kurdistanê çima derketiye. Cenabê we pozîsya rêveberên PKK'ê îro çawa dibînin? Hineka firotiya Tirkiye, hineka firotiya Îranê. Lê. Çavê min digihêje de roja referendumê gava PKK giçk neyê ser rê, 90 selefê wê bê ser rê. Bên bêne bêjin referendumê re erê. Gel giş divîne tiştê Goran dixwaze ne tiştekî real ne tiştekî têkeve heşê da jî nakeve aqilê zarê, zara piçûk. PKK yektî tune ne. Ez geleka nas dikim. Herek koçekê da jî, herek rêkê da jî. Sekî dibêje, sekî dike. Ê heta referendum bibe yê nerm bin, dişmîş bin, bêne ser rê. Mamosta hûn pisporê petrolkîmyayê ne. Hûn herî zêde balê wê ya zanistî ya akademîk ve mijûl dibin lê bêguman bandora petrolê ya li ser siyasetê derdikeve pêş. Nabe ku marşalê petrol û gazê ser petrol û gaza Kurdistanê tiştekî nebêje. Îro di pêvçûnên Rojhilata Navîn de gelo faktora sereke petrol e yan jî sedemên din hene? Hûn vê çawa dinirxînin? Hûn çawa wê dibînin? Gelo petrola Kurdistanê belayê serê Kurdistanê yan jî faktoreke giring e di pirsa dewletbûnê de? Dîrokê de em zanin siyaset tiştekî gemar e. Dewletê mezin alîkarî wê dewletê dikin wekî petrola wê heye, metalê wê heye, zêrzîvê wê hene. Alîkariyê dinê de. Yê 1946 salê de alîkarî nedana Kurda çimkî serê serokê dewleta Iraqê, Îranê gilîdan em ê bidin. Petrol em ê binewe. Destê Kurda çek tune. Lê dewletê mezin giş çavê wan digêjê petrola Kurdistanê destê serokê Kurdistanê. Valî de jî yê alîkariyê bine Kurdistanê. Resiya dixwaze Kurdistana azad, serbest bûnê çêkirinê. Resiye jî karê bike. Kazakistanê jî wira karê bike. Amerîkayê wira karê bike. Valî de çavên wekî çi lazim e? Helbet em bêjin. Belê. Ez jî mesela me re dibêjin Lamanosê Qazax. Helbet çi destên te ez jî alîkariyê bidim. Belê. Mesela bêjin İsraîlê hêldi. İsraîl 1948 salê hate çêkirinê qûm Qomistanê. Ne petrol heye, ne metal heye, ne zêr heye, ne zîvîn. Belê. Cihûdê dünyayê alîkarî danê. Naka İsrail her lalî de. Dereqa mêrî doktoriyê de, dereqa malhebûnê de, dere her lalî de. Her li dewleteke her pêş. Çimkî cihûdê dünya alîkarî danê. Ê çavê min digêjê, wir civînê de ji got. Va Kurdistana serbest bê çêkirinê, cihanê de Kurdê ilimdar, jêhatî gelek in. Belê. Her kesek yalê xwe da alîkariyê bide. Ez dikarim mesela petrolê de. Naka gele teknolojiyê min e derek petrolê de hene. Bidimê de an feydelenmiş bin. Gele teknolojiyê min ê enerjiya royê bê feydelenmiş kirinê. Ama hene. Ez bin banî hildin. Wayî kin. Te ji wo çaxê yê zû bigêje dereca dewletê pêş. Piştî referendumê Kurdistana Iraqê biryar bide bibe herêmeke serbixwe û azad be, Rûsya, Amerîka, dewletên Ewropayê û herêmê amade ne gelo Kurdistan nas bikin û Kurdistanê re di pêwendiyên aboriyê de bin. Helbet sed selefî çayên gêjê gişkê karê bikin dewlet Kurdistanê. Spas. Mamosta, rola Serok Barzanî damedekirin û ragihandina serxwebûna Kurdistanê de hûn çawa dinirxînin? Meseleke wisa divê победители не осуждают. Mesela ewa çi dere xwe de haj dibêjin, haj dibêjin, haj dibêjin. Ew mirovek 14 saliya xwe da teving hildaye sewa azabûna Kurdistanê bavê xwe re deketiye çê dide kifşê welatparêz e. Kurdekî navê Nureddîn Werjî nivîsî û Mesûd Barzanî tu Barzanistanê çê dike, ne Kurdistanê çê dike. Ne Kurdê cîhanê gişka re çê dike. Em jê re qewat saxî silametiyê bextewariyê dixwazin. Bê çêkirinê Kurdê cîhanê gişkê serê wî son dixwin. Kurdistan çêbûnê belkî Mesûd Barzanî bêje ez naxwazim. Lê gelê bêje em tereqe dikin. Tev hîma danî. Ser vî hîmî dîwêr dayîne. Hepa dîwêr bigire. Gelê Kurdistanê, gelê ji devra Kurdistanê Kurd e, yê ber bigerin. Bibe. Te hîm daniye, te hîmê Kurdistana serbest daniye. Gerekî eset xwe dîwarê wê çêk. Mamosta baweriya we Kurdî bikaribin bi serketî wan hemû astengiye ji seriya xwe hilînin û pêşbîniyên we bo îsal piştî referendumê ya bo serxwebûna Herêma Kurdistanê çawa nin? Kurdistanê çêve. Kurdek fehm nakin yan naxwazin. Yê fehm bikin, bibine yek. Çimkî gişka zulm dîtiye, yê bêjin bes e. Em ma xwe de hev goyê xwe bine ser hev. Hev fehm bikin, gotinê hev bikin. Welatê xwe, miletê xwe, kurdê xwe pêş de bibin. Mamosta Nadir, gelo nêta we heye dema referendumê de seredana Kurdistanê bikin an jî dema îlankirina serxwebûna Kurdistanê de? Ji ber ku ez pê dizanim gelek Kurdên cîhanê amadekariyên xwe dikin roja referendumê li Kurdistanê hazir bin. Ewa heye, mêvan lazim in, lê mêvanan re gerekî qedr têxî, bibî, bînî, ewa hinkî ji karê dûr dixe. Belê. Lema jî ez dibêjim yê devra bên dengê xwe bide were ser çava. Gelek hene wetantaşê Iraqê ne. Wan heq wan heye bên dengê xwe bidin. Lê çê bûnê, xelas bûnê, civîna pêşînê derbas be ya aza gele dewletê qebûl bikin em ê şabûneke mezin biherin. Dîsa 20 roj û rojeke nav û nîşan dîroka gelê Kurd de nêzîk dibe. Bila roja giştpirsiyê bê bela û bê şer derbas be mamosta pira ser xêrê be û çi gotinê we dîsa hene kerem bikin yê dawiyê radyoguhdarên me re bêjin. Rêçûnê birêz Mesûd Barzanî gelekî gelekî xweş em tê. Amerîkayê jî got dewletek ji bihêlin, referendumê bihêlin. Goya gotinên wan dibîze lê karê xwe dike. Hemiya re dibêjim zaroka heta kala şansê êsta bermedin. Yekbûna Kurda tê çêkirinê û dewleta Kurda tê çêkirinê. Wekî tu Kurd hesab dikî. Namûsa te, xîreta te heye bibine yek, destê xwe bine destê hev, welatê xwe çêkin, alîkariyê bine birêz Mesûd Barzanî. Paşê dewleta xwe şa bin. Em jî Kurd in. Dewleta me jî, welatê me jî, mala me jî. Heta naka mala wî, mala wî, mala wî. Ew tepê nav xafê me dê me mala derdixe, ev tepê dê me mala derdixe. Şa bin. Dewleta we he, mala we he, serokê we he. Gelek spas û mala we ava mamosta Nadirê Kerem ji bo agahiyê balkêş û ferz û gelek kêfxweş bûm ji bo ku cenabê we derfet da me ji bo sohbetê. Bila Xwedê saeta we re be. Saxî, silametî, serkeftinê mezin ji we re dixwazim. Pêwiya ku zûtirîn dem em ê avakirina Kurdistaneke serbixwe bi şabûneke mezin pîroz bikin. Dubare spas ji bo parvekirina û nirxandinê we hêja. Bêla can, ez gelekî qedrê te digirim. Spas. Wekî Kurd gişt mînî te welatparêz bin, welathez bin, namûs xîret bin. Zû de çêkiribû. Te re saxî, silametî, bextewariyê dixwazim. Yûrî Nebîyev, Têmûrê Xelîl, Bêla, Marûf giş kar ne mezin dikin. Kurdê xîret sivê çavê xwe vedikin kala dibêjin riya seze çi dibêje. Êvarê wata dikevin nav cihê xwe belkî telefonê xwe dinêrin kala bê riya teze çi dibêje. Riya teze rastî me rêka teze de dibe. Em wê rêya de bigihîjine bextewariya xwe. Spas ji bo gotinê dilxweş. We re jî spas saxî silametî Kurdistanê de hevdîtin. Guhdarên delal mêvanê bernamaya civak û siyaset ya Radyoyê rê teze Serokê Rûmetê Yekitiya Kurdên Sovyetê û endamê Asambleyê Gelên Kazaxistanê, endamê hevdemî yê Akademiyê Zanyarî ya Netewî ya Kazaxistanê yê ku wek Marşalê Petrol û Gazê û Marşalê Zanyariyê tê nasîn, Serokê Hurmetlî yê Kongreyê Komeleyên Kurdên Sowêta Berê, Akademîsyan Profesor Doktor Nadirê Kerem Nadirov bû. Birêz Nadirê Kerem ji bajarê Almatayê ya Kazaxistanê ser xeta telefonê bû. Weşana me ya îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Tirkiye careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Hûn jî radyoguhdarên ezîz ta bernamayeke nû û mêvanekî nû bimînin nava xêr û xweşiyê de.